Qîz û xortê cuhan, Hoca Mahmûd Kizil ji we ye, hûn ê cuhaniya xwe di ciyê baş de, di civînê baş de, rêberiya baş de bidin derbaskirinê. Wellahî cuhanî diçe, poşmanî extiyarî. Ji ser girekê de gundê Çolaxana Deştê xweş dixuyê. Ev gund 30 kîlometre ji bajarê Amedê, 60 kîlometre jî ji bajaroka Farqînê dûr e. Di vê xaniyê axî de hunermend Mehmûd Qizilê 77 salî dijî. Ew berê li nav bajêr bû, lê niha kel û pelên xwe da hev û hat li gund bi cî bû. Xêr hatin ser çavara. Mehmûd Qizil ew kes e ku di salên şêstî de plaka kurdî ya ewil wî çêkir. Ew dem bi kurdî fîkînî jî qedexe bû, lê Mehmûd Qizil bi camêrî derket û got, Ez ê bi zimanê dayika xwe bistrêm. Ez piçûk bûm, ez çar salî bûm. Xalê min hat Diyarbekir mala me bi mêvanî. Kurmurdî nizanim, kurmancî nizanim. Min dî bavê min xeyidî. Min got baba guha, min got tu çima dixeyidî û bi kurdî xeber daye û wî birine belediyê ceza jê sendine. Tu fehm kir? Min got çima kurdî çi ye? Got zimanê dayika me kurdî ye. Law min got ana kurdî yanî zimanê me ayrı ye got zimanê dayika me kurdî ye. A ji wî min cesaret girt min got wellahî ez heta sax bim li dinyayê ez gere îlla vî tiştî çêkim. Mehmûd Qizil di salên borî de ji bilê stranbêjiyê mamostatiya hunerî jî kir. Ew dibêje ku Eyşe Şan berê bi tirkî stranan digot lê min rê li ber vekir da ku ew mêla xwe bide ser kurdiyê. Piştê min Eyşe Şan hat yanî dereng hat. Piştî Eyşe Şan Husên Tutal hat. Husên Tutal hat û Zulfeqar Yumrix hat. Şakiro min bîrzat wî hanî malê ziyafet kir. Şexsiyetên navdar, bûyerên civakî, neheqiya ku li miletê Kurd dibûn, ev hemû babetên Mehmûd Qizil bû ku li ser wana stranan çêdikir. Ango Mehmûd Qizil ne tenê stranbêj, ew di heman demê de rexnegirê civakê bû. Min li ser milet wekîle çêkir. Min got gelû, xwişk û bira, derdê me pir e, kulê me giran e, çavê me kor e, heş û aqil serê me nemane. Wellahî em nas nakin însan e, ema me dixapînin, em rayê xwe didin wan e. Di jiyana xwe de Mehmûd Qizil 174 plakan çêkir. Lê stran û awazên ku wî di civatan de çêkiriye û gotiye, ew jî hejmara wan nizane. Her wisa bi dehan helbest û awazên wî hatine dizîn û li zimanê tirkî hatiye wergerandin. Mesele pir pir dizîn. Mesele vanê menşûr van kelama dizîn û birin û çûn ji xwe re çêkirin te fehm kir û li ser bi tirkî got. Ji ber ku telif heqiyê me tune bûn yanî kesê ew nedikirin. Mehmûd Qizil niha li gund e û dîwana wî ji mêvanan xalî nabe. Gundî xwe li dîwana wî digirin û guh didine şîret û tembiyên wî. Heta dinya hebe ev kelamê lê keve. Heta dinya hebe ev kelamê lê keve. Mehmûd Qizil dibêje ku dewra me bihorî niha dor dora keç û xortan e lê divê ku Kurd hunermendên xwe yê kedkar ji bîr nekin. Dane pop muzîkiyê te fehm kir. Ew ka kurdî bi carekî ji bîr kirine. Kurdî giş giş qedan yanî qedandin tişkî nêj nedin. Tev popê daye. Tev di muzîkê ew kê daye. Ji ber xatirî wî ya wey ba dilê min ena nake du qurş û nîv. Zimanê dayika wî çi be gerê meriv zimanê dayika xwe gerçek bibêje. Weke Mehmûd Qizil bi sedan dengbêj û hunermendên di dewra xwe de navdar îro bi tenê ne û sebra xwe bi demên borî tînin. Nifşên nû gelek ji wana nas nakin û ev yek ji aliyê civaknasan wek metirsiyekê tê dîtin. Ji ber ku do çû îro dê here lê nifşên nû yên siba ne. Wek Seydayê Ehmedê Xanî di Nûbihara Biçûkan de dibêje, Umîda me ji tefalan ku me emel betalan. Mehdî Mutlu Rûdaw. Gundê Çolaxan.